Keleha Helebê, Qel'et Heleb, bi erebî jê re dibêjin, yek ji wan cihên dîrokî ye ku ziyaneke mezin di şerê navxweyî yê Sûriyê de dît. Ew keleh di bi dirêjiya şerê Sûriyê de di bin destê hêzên hikûmetê de bû, lê hêzên çekdarên opozisyonê jî gelek ji wê nêzîk bûn. Gelek taxên Heleba kevin jî di destê wan grûpên çekdar de bû. Yanî em dikarin bêjin ku Keleha Helebê sengereke hêzên hikûmetê bû, sengereke şer bû li hemberî wan çekdaran. Ziyan dît yanî. 100% ziyan nedîtibe jî lê ziyaneke mezin di wî şerî de dît. Dema ku çekdaran di sala 2014 de tunel di bin sera Helebê de teqandibûn, wê demê ziyan gihîştibû Keleha Helebê. Di şeşê Şibata 2023 de jî dema ku erdhej çêbû, wê demê jî ziyaneke mezin gihîşte wê kelehê. Çend birç tê de hilweşiyan. Piştî ku Heleb bi giştî kete destê hêzên hikûmetê, êdî tîmê nûjenkirinê dest bi karê xwe kirin û niha qonaxa yekem a nûjenkirina kelehê bi dawî hatiye. Li gorî arkeologan Keleha Helebê berî 3000 sal hatiye avakirin, gelek koşk û mizgeft û holên kelehê jî tê texmînkirin ku di dema Eyûbiyan de hatibe avakirin. Keleha Helebê ye li rojhilatê bajarê Helebê yê bakurê Sûriyê. Ji ber şerê navxwe û erdheja Sibata 2023 zerareke zêde dîtiye. الحرب كان في اضرار واضحه وخصوصي كمان Di şer de zirar hebûn, bi taybetî di dergehê kelehê de. Dema erdhej çêbû, zirar zêde diyar bûn. Rewşa kelehê gelekî metirsîdar bû. Diviyabû em zû destwerdanê bikin da ku vê vegerînin serdema berî şer û erdhejê. القلعة تضررت في سبع مناطق. Kelehê di heft cihan de zerar dîtiye. Birca Beravaniyê ya pêşî, dergeh, Mînareya Eyûbî, Ordîgeha Osmanî, aş û çend beşên sûra kelehê yên navxweyî ne. Tîmên nûjenkirinê ji bo bikaribin cihên zerardîtî yên kelehê vegerînin wek berê astengî di warê teknîkî û peydakirina karzanên jêhatî de dîtibûn. Lê dawî wan karî vê pirsgirêkê çareser bikin. Niha qonaxa yekem a nûjenkirinê ya kelehê bi dawî bûye. قلعة حلب هي رمز رمز المدينة. Keleha Helebê sembola bajar e. Her bajarek jî sembola xwe heye. Em behsa kevintirîn bajar li cîhanê û keleha herî mezin dikin. Di demekê de ku ev bajar mezintirîn bazareke şûnwarî li cîhanê li xwe digire. Ev şûnwar li ba xelkê Helebê û Sûriyê bi giştî giranbiha ne. Li ba UNESCOyê jî hatine tomarkirin. Lewra li ba hemû cîhanê jî giranbiha ne. Li gor arkeolojîkan Keleha Helebê 3000 sal berî zayînê li ser rûberê 550 metre dirêjahî û 350 metre panahî bi bilendahiya 380 metre hatiye dîzaynkirin. Piraniya koşk, mizgeft û holên ku niha kelehê dixemilînin di serdema Eyûbiyan de hatine avakirin. Lolo Xan, Rûdaw.